Îro bi rastî ji bo bi navê tevayiya Êzdiyê Bakurê Kurdistanê gundê Meclisê Bakurê Kurdistanê em îro li vir hazir in di şîna Mam Celal de ji bo me Mam Celal bi rastî serokî ê herî giring bû, serkêşê gelê Kurd bû. Felsefeyekî û nirxkî gelê Kurd bû. Em şewta xwe wekî civaka Êzidî bi malbata Mam Celal re û bi hemû gelê Kurd re par vekin. Lê belê ji bo me wekî din jî kê Mam Celal tu car jî kê nemiriya. Ji bo me felsefa Mam Celal, îdeolojiya Mam Celal, Jiyana a ku ji bo gelê Kurd afirandiya û di pêşerojê de nîşan nîqaş kiriya û nîşan dayiya. Her wiha li ser wê xebata wî, wê tekoşîna wî bêguman em wek gelê Kurd, wek civaka Êzidiyê Bakurê Kurdistanê em her wî ji bîra nakin û em ê di nava vê tevgerê de tekoşîna xwe bimeşînin û em xwazin dubare şewta xwe wekî civaka Êzidî bi malbata Mam Celal re û bi taybet bi gelê Kurd re ê her çar perçeyê Kurdistanê re par vekin. Ser vî asasî em dubare rehma Xwedê, hezar rehma Xwedê li Mam Celal bê û serê malbatê sax bê û cih û warê wî bihişt bê û bira gelek gelê Kurd ji xwe re sax bê û spas.